سێشەما بوری دکتۆر لێزگین ساڵح ji aliyê endamene bi ser Gropa Ehrarê Şerqiya ve lê bajarê Efrînê hat ravandin û xanî û norîngeh û otompêla wî lê gel kel û pelên di nav de hatin talan kirin. Sedema sereke ji ravandina Diktor Salah ve xwestina pera ye ta beramberî serbestberdana wî birge mezin jê pere ji xwediyên wî bixwazin ku hîn jî çarenivîsa wî nediyar e. Diktor Lezgîn Salah ji gundê Gurzêlê yê bi ser bajarê Efrînê ve ye û mala wî li jor norîngeha wî ye di avahiyekî de lê ser bajarê Cindêrsê. Diktor Lezgîn pizîşkê dilê yê tekane ye lê wê deverê û berdewam xizmeta welatiyan dike. Piştî ku bêhtiriya pizîşkan ji Efrînê derketin. Di dema êrîşa Tirkiye gropên çekdar yên bi ser ve lê ser bajarê Efrîna Rojavayê Kurdistanê. Tê zanîn ku piştî derbasbûna artêşa Tirkiye û dagirkirina Efrînê ew gropên çekdar bi kiryarên talankirin û girtin û revandinê rabûn ku welatiyan ji malan derdixin û berê wan didin cihine nediyar ta beramberekî pere ji malbatên wan bistînin. Serbarî binpêkirinên rojana derheqê welatiyan ji ferzkirina bacan û desteserkirina berhemê zeviyên wan.